Metirsiya dîf metirsiyê. Hêjta metirsiya DAIŞ'ê bi dawî nehatiye ku metirsiyeke din ber bi Herêma Kurdistanê têt, ev jî metirsiya Heşda Şe'bî ye. Hindek ji çavdêrên siyasî metirsiya Heşda Şe'bî bo ser Kurdan bi kêm nizanin ji metirsiya DAIŞ'ê. Di çend rojên bihorî de li Duzxurmato şer û pevçûnên dijwar di navbera çekdarên Heşda Şe'bî û Pêşmerge de qewimiye. Zêdebarî du car lihevhatinan lê dîsa alozî li wê derê dirêjî heye. Çekdarên Heşda Şe'bî li Dozxurmato heya niha çendîn welatî kuştine û çendîn kesên din jî rewandine. Hindek ji berpirsên dewerê dilgiraniya xwe dane nîşandan ji wan aloziyan ku berfireh û mezintir bibin. Heşda Şe'bî sala par paşî êrişên DAIŞ'ê li ser Iraqê û bi fermana Elî Sîstanî merce'ê bilindê Şîeyên Iraqê hate damezrandin. Hejmara çekdarên Heşda Şe'bî bi rastî nayête zanîn. Lê belê behs tête kirin ku hejmara wan 150,000 kes be û ji çend grûpên cuda pêk hatiye. Xuyatirînên wan Eshabê Ehlê Heq bi fermandehiya Qeys Xez'elî, Siraya anku Gurdanên Xurasan, Siraya Selam û Sipaha Bedr. Hemû ew hêzene ji Îranê we nêzîk in û beşeke berçav ya çek û cebelxaneyê wan ji aliyê Îranê tête dabînkirin. Di heyama sala derbasbûyî wê rêxistinê rolek berçav hebû di şerê DAIŞ'ê û girtina bajarê Tikrîtê. Amerîka û welatên Rojava bi çaveke ecêbgirtî li Heşda Şe'bî dinêrin. Rêxistinên navdewletî mîna Human Rights Watch û herwisa Lêborîna Navdewletî heta niha çendîn raport li ser tawanên wê grûpê li navçeyên Sunnî belav kiriye. Hindek ji serkerdeyên Heşda Şe'bî helwêstek gelek tund di hember Kurda hene. Yek ji wan Qeysê Xez'elî serkirdeyê Eshabê Ehlî Heq e ku di demên bihorî de gelek caran axiftinên tund li dijî Herêma Kurdistanê daye û di axiftina herî dawiyê li ser rizgarkirina Şingalê gotibû, Pêş nihe Şingal ji aliyê DAIŞ'ê hatibû dagirkirin, lê nihe jî careke dî hatiye dagirkirin û li ser rewşa Dozxormato jî got, Heşda Şe'bî ne tenê li wê derê nakêşe, belku hebûna xwe li wê derê bihêztir yê bike. Nihe hindek ji çavdêr dilgiranê wêne ne ku digel kêmbûna metirsiya DAIŞ li ser Kurda, metirsiya Heşda Şe'bî daha zêdetir be. Hindek ji çekdarên vê grûpê li torên ciwakî Kurdan wek hevpeymanê Îsraîlê didene nîşandan. Hindek ji çavdêr Heşda Şe'bî bi metirsî dizanin û dibêjin ew grûpe xêncî ji warê netewî digel Kurda pirsgirêk heye, ji warê olî jî digel Kurda pirsgirêk heye. Ewa ku para gelek ji çavdêr li ser wê hevnêrînin ewe ye. Grûpên Heşda Şe'bî alîgirê Îranê ne û hindek ji wan Elî Xamneî wek rêberê xwe dizanin. Ewa ciyê pirsiyarê ye ewe ye, gelo di egera serhildana arîşe navbera Kurda û Heşda Şe'bî yê hikûmeta Îranê hewla hêminkirin û navbendçîtiyê bide yan jî yê piştewaniya wê hêzê bike û hewl bide wê hêzê mîna kartek zixtê ji bo sepandina mercên xwe li ser Herêma Kurdistanê bi kar bîne. Bilî wê jî di egera korbûna nakokiya navbera Kurda û Heşda Şe'bî du pirsiyarên dî dikeve rojevê de. Gelo gefên Heşda Şe'bî yê bibe sebeb da ku Kurd navmala xwe rêk bêxne? Gelo metirsiyên wê hêzê yê bibe sedem da ku Kurd daha zêdetir nêzûkê Amerîka be ji ber ku Îran piştewaniya Heşda Şe'bî dike yan jî ew aliyên nava herêm li ser wê pirsê yê nêrîn û helwêstên cuda hebin?